Ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve, koçberên Efrînî di nava azaran de dijîn. Tevî ku herêmên di bin dorpêça hikûmeta Şamê û êrîşên Tirkiye de ye, lê dîsa koçberên Efrînî berxwedaniyê didomînin. Koçberên Efrînî ji Rojava TV re axivîn û êş û kulên xwe bi me re parve kirin. Koçberên Efrînî dibêjin ji ber dorpêça hikûmeta Şamê ew nikarin pêdiviyên xwe yên sereke dabîn bikin. Di bin çadira de em zehmetiyê pir dikişînin, derman hinkî kêm e, hîsar cem e, ser me pir çêkiriye. Tişt pir cem e kêm dibe. Meselen derman kêm e, nexweşî çêdibin, zorik nexweş dibin em dibin mistewsefa derman kêm e, mazot tune ye, cere tune ye, kerbe tune ye, gî hîsar e. Em dixwazin vê hîsarê vebe tişt were. Lenî neylûn e, çadir e, êsin e, nexweşî çêdibe. Her wiha koçberên Efrînî daxwaz ji aliyên peywendîdar dikin ku destwerdanî bikin û dorpêçê bi dawî bikin. Ecebe yanî em jî îsan in e, em jî mixliqan e, em Xwedê em jî dane vê mazota tena, zehmê, germ, nexweşiyê, ji te re ewil kol pîr hene, derman tune ye, mozo tune ye, kerebe tune ye, nan kêm e. Dinya pav do gib ecebe bes li vê miletî heyrîne ke vî miletî ço bikin, em jî îsan in e, Xwedê em jî dane, wele hûn jî dane. Yanê cige demîr, wijdan, rehmê Xwedê zikî me re dabê. Em dixwazin rêkek vebê, milet here, were, îş ji te rind bibê, em jî însan in. Tevî dijwarbûna rewşa mirovî li kantona Şehbayê, lê heta niha ti hêzên navdewletî bertek nîşan nedane.